Li Diyarbekirê kesên ku dixwazin alîkariya mirovên xîzan bikin û pêdiviyên wan ên bi cil û bergan dabîn bikin helmetek dane destpêkirin. Li gorî vê helmetê kesên pêdiviya wan bi cilên destê wan de nebin, bo kesên xwedîpêdivî cil û bergan datînin xala hatî durustkirin. Li vê xalê jî kesên ku bixwazin li gorî pêdiviyên xwe cilan bistînin jê dineqînin. û eleqa jî bi rastî gelek baş e. Yek ji pêşengên vê helmetê serokê Jûra Şewirmendên Darayî ya Şaxa Diyarbekirê karsaz Mustafa Vural dibêje wan xwestiye di vê serdema ku şart û mercên jiyanê her ku diçe giran dibe de alîkariya mirovên pêdiviya wan bi cil û bergan hebe bikin. Bi vê projeyê em dixwazin kesê gelê hewcedar û kesê xêrxwaz em hevdîtina wan çêbikin. Hûn jî zanin ji piştî nexweşiya Covidê vir da nexweşiya herî mezin li aliyê aborî de çêbûye. û li ser vê yekê jî em jî dixwazin kesê hewcedar li aliyê aborî de birîndar gorê xwe em birînê wan derman bikin. Xala ku bo berhevkirina cil û bergên hatine komkirin ji serê sibê heta êvarê vekiriye û berpirsê xalê jî Bahattin Erbek pêşwaziya kesên xwedîpêdivî dike. Bahattin Erbek bang dike ku kesên pêdiviya wan nebe bila bînin, kesên ku pêdiviya wan hebe bila bibin. Eko cilê wan ku malda piranî heye tîne teslîmê min dike davêjim stantê. Eko ku îhtiyaca xelkê heye tê li vir de xelkê Diyarbekirê. Tê li vir de gorana îhtiyaca xwe da üst alt bayan sabîye mêre em didin wan. Eko tinebûniyan eko derva da prefebron kaxit maxit toplamış dikin gelek însanê me heye. Li vir de wextê tenê îhtiyaca gelek zaf heye. Yani wextê tenê li vir de pantolon wextê xwe dikin tedî pere cebawan datine ku herin şixa bistînin ama feqet gorana xwe îdare olarak li vir de xwe dikin varekî kêfa wan tê. Ji destpêka helmetê ve pêdiviyên ji 500 zêdetir kesên ku dixwazin cil û bergan bistînin hatine dabînkirin û kesên ku sûdê ji helmetê werdigirin jî keyfxweşin. Öyle tişörtkî begen kirim gu ez bibim malê. Xura xwekim zaten cilê min nema bû. Nebo îşî nebo temîz xwekim. Mala wan axa be way nebo me hîzmetkirinê way nebo ê feqîr fuqara cila daxitmiş dikin. Mala wan axa be xwedê wan razî be. Di çarçoveya helmeta alîkariya cil û bergan de armanca di dorê de ew e ku her hefte li taxek a Diyarbekirê dezgeha cil û bergan were danîn û bajar bi bajar berfireh bibe û bi cil û bergan tenê nesî nordar be ku dê pirtûk jî di helmetê de cih bigirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.